أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا اللهم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Xwişk û birayên hêja silavê Xwedê li we win bi xêr û xweşî hatin dersekî nû ji dersên jiyannameya Pêxemberê me Muhammed eleyhi selatû weselam. Eger li bîra we bê di dersa me yekem de di heftiya çû de me hewl dida ku em bersiva pirsekê bidin. Pirsa me jî bi wî rengî bû, Çima ji mirovê musulman tê xwestin ku jiyannameya Pêxember eleyhi selatû weselam bixwênê? Çi girîngbûn tê de ye ku mirovê musulman jê tê xwestin sîreta Pêxember eleyhi selatû weselam nas bike? Di dersa çû de me hewl dida ku em bersiva vê pirsê bidin. Me sedemek dido anîne ziman, ji wan sedemên ku mirovê musulman dehf didin, balxwendin û fêhmkirina jiyannameya Pêxember Muhammed eleyhi selatû weselam. Me got, sedemek jê ew e, ji bo xatirê mirovê musulman dînê xwe nas bike. Ji ber ku Pêxember Muhammed eleyhi selatû weselam pêxemberê Xwedê ye, xatemê enbiya û rusûla ye, di riya jiyannameya pêxember de eleyhi selatû weselam, di riya sîreta pêxember de eleyhi selatû weselam mirovê musulman dînê xwe nas dike. Sedemê di dua ku me anî ziman, ji bo xatirê mehebbeta te wek mirovê musulman ji pêxember re eleyhi selatû weselam bêhtir bibe. Û heta ku mehebbeta te û mehebbeta Pêxember eleyhî selatû weselam wacib e, heta ku mehebbeta te ji Pêxember re eleyhî selatû weselam zêde bibe, divê tu Pêxember eleyhî selatû weselam nas bikî. Ji ber wê yekê ji mirovê musulman tê xwestin ku jiyannameya Pêxember Muhammed eleyhî selatû weselam nas bikî. Îro em berdewam dikin. Di hin sedem nedî ku mirovê musulman dehf didin bal xwendin û fêhmkirina jiyannameya Pêxember Muhammed eleyhi selatû weselam. Sedemê ku îro stênima ziman xwişk û birayên hêja fêhmkirina Qur'ana pîroz e. Ji ber ku ji me tê xwestin wek însanekî musulman ku em Qur'ana pîroz bixwînin. Em Qur'ana pîroz fêm bikin. Em tedebburê bikin di Qur'ana pîroz de. Ev ne wacibek e ji mirovê misilman tê xwestin. Çawa ku Xwedayê me di Qur'ana pîroz de di sûretê Muhammed de di ayeta 24 a de ji me re dibêjê, Efela yetedebberûnel-Qur'an em ala qulûbin eqfaluha. Ji wan nayê xwestin gelo ku Qur'ana pîroz fêm bikin, tedebburê pê de bikin yan jî li ser dilê wana perdek heye, quflek li ser dilê wa heye ku bûwe hacizek, bûwe mîna perdekê, bûwe mîna dîwarekê ku nikarin van ayetê hana fêm bikin. Efela yetedebberûnel-Qur'an em ala qulûbin eqfaluha. Fexwendina jiyannameya Pêxember eleyhi selatu weselam mifteke ji miftên fehmkirina Qur'ana pîroz. Û ji ber wê yekê jî geleke ji eshabên Pêxember eleyhi selatu weselam û ulemayên musulmana demê ku wesfê Pêxember eleyhi selatu weselam didan, yek ji wesifdanên Pêxember eleyhi selatu weselam ku Qur'anek bû li ser rûyê erdê dimeşî. Pêxember eleyhi selatu weselam sîfetek ji sîfatî wî ne ku Qur'anek bû li ser rûyê erdê dimeşî. Ji ber ku gelek ayetên Qur'ana pîroz nayêne fêmkirin, nayêne mena wan nayê xuyakirin, mumkîn nîne tu tefsîr bikî, îlleh demê ku tu girêdana wana di wan ehdas û bûyerên ku bi Pêxember re eleyhi selatu weselam re derbas bûne. Qur'ana pîroz çawa ku ji we re me'lûm e, ne hema temam bi hev re daketiye. Qur'ana pîroz hêdî hêdî, hindik hindik, li gorî sedema, li gorî bûywerên ku Pêxember re eleyhi selatu weselam re derbas bûne, li gorî pirsên ku ji Pêxember re eleyhi selatu weselam re hatine seraserî 23 sala ev Qur'ana ha li ser dilê Pêxember eleyhi selatu weselam daketiye. Ji bo vê yekê ji wextê ku mirovê misilman bixwaze Qur'ana pîroz bi rengekî rast fêm bike, bi rengekî durist fêm bike, jê tê xwestin ku jiyannameya Pêxember Muhammed eleyhî selatû weselam fêm bike. Exlebên ayetên Qur'ana pîroz mumkîn nîne tu karibê fehmekî dirist jê fêm bikî, tu manekî rast jê derxî dûrî sunneta Pêxember eleyhî selatû weselam, dûrî sîreta Pêxember eleyhî selatû weselam, dûrî jiyannameya Pêxember eleyhî selatû weselam. Ji ber ku exlebê van ayete esasen nedaketine îlla ji ber sedemin û meseleyên ku bi Pêxember re eleyhî selatû weselam re çêbûne. Ji bo xatirê ku mirovê misilman fehmekî rast bide wan ayetên Qur'ana pîroz, jê tê xwestin ku jiyannameya Pêxember Muhammed eleyhî selatû weselam nas bike û ji ber wê yekê em dest pê dikin em jiyannameya Pêxember eleyhî selatû weselam dixwênin. Ez nimûnena ji we re bidime xuyakirin ji bo xatirê ku bê fêmkirin û bibê bersiv ji gelek kesên ku hatine meydanê ji xelkê re didine xuyakirin, pêwîst nake em jiyannameya Pêxember Muhammed eleyhî selatû weselam bixwênin. Ji me nayê xwestin ku em sinneta Pêxember eleyhî selatû weselam bixwênin. Bes e Qur'ana pîroz her yek ji me fêm dike. Mumkin nîne tu karibê fêm bikî îlle demê ku ew girêdan ewa di nabeyna ayetê de û jiyannameya Pêxember eleyhî selatû weselam nas bikî. Ji ber ku ew ayeta hana bi sedemekî daketiye, Pêxember eleyhî selatû weselam di jiyana xwe de jê hatiye xwestin ku bersivekê bidê. Ez nimûnena bidime xuyakirin. Di sûretê Enfal de ayeta yekem Xwedê Teala ji me re dibêjê yan ji Pêxember re eleyhî selatû weselam re dibêjê, Yes'elûneke anîl enfal qulil enfalu lillâhi werresûl fettequllâhe we aslihû zâte beynîkum we atî'ullâhe we resûlehu în kuntum mu'minîn. Eger tu jiyannameya Pêxember eleyhî selatû weselam bidê alî, eger tu wek hîn kesa tu bêjê sunneta Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re ne lazim e, ayet wadih e, tê meh manekî seqîm tê fêm bikê. Ji vê ayeta ku niha me xwend Yes'elûneke anîl enfal qulîl enfalu lillahî werresûl tê manekî gelekî biçûk fêm bikê. Lê ji bo xatirê got mana rast. Tu ji ayetê fêm bikî, demê got vegerê bal jiyannameya Pêxember eleyhî selatû weselam. Tê bibînê ku ev ayeta hana di sûretê Enfal de ayeta yekem daketiye di şerê Bedir de. Şerê Bedir ewê got hêvdehê meha Remezana pîroz sala duwem di hicreta Pêxember de eleyhî selatû weselam. Şerê Bedr ewê ku di nabeyna Pêxember eleyhî selatû weselam û sehabîya de bû û nabeyna muşrîkên Mekkehê de bû. Di şerê Bedr de Pêxember eleyhî selatû weselam bi ser ketiye di wî şerî de. Demê ku şer xilas bûwe, eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam bûne sê beş. Beşek Dakete meydana şer, ew tiştên ku şervana li dûv xwe hişt kom dikirin. Jê re tê gotin enfal, jê re tê gotin xenaim. Ew tiştên ku şervan li dewsa xwe dihêlin, çi hesp bin, çi çek bê, çi xwarin bê, çi ştê ku bi xwe re hiştibin li dewsa meydanê li dewsa xwe bihêlin, ew jê re tê gotin xenaim. Feqismek ji sehabiyên Pêxember eleyhî selatû weselam daketine meydana şer û ew tiştên ku şervana duv xwe de hişt kom dikirin. Qismekî dî ji sehabiyên Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku şervanên Mekkehê baz dan, însîhab kirin, pey wa ketin. Qismê siyem li derdora Pêxember eleyhî selatû weselam kom bûn û wî diparastin ji tirsa ku hin kes hicûm bikin. Piştî ku mesele qeda, her cemaetekî ji van her sê cemaete digot em ewlatir in di vî tiştên ku li erda meydana şer ma. Ev xenaim, ev tiştên ku şervanên Mekehê li dewsa xwe hiştin di meydana herbê de, em ewlatir in. Ew kesên ku daketine meydanê digot em ewlatir in, em pê ve destpêkê de bezîn, me destpêkê de raştiyê de, me destpêkê de naqan, fe em ewlatir in ji we. Cemaetê dî digot na, em ji we ewlatir in, ji ber ku em pey wa ketin, got ne ji me be we heye li we vegeraba, fe em ji we ewlatir in. Qismê sisî ye ku em ji we ewlatir in ji ber ku em li derdora Pêxember bûn eleyhî selatû weselam, me Pêxember hîmayet dikir, me Pêxember diparast. Eger ne ji me be dibê ku li Pêxember eleyhî selatû weselam yanî vegerek çêbûba Pêxember eleyhî selatû weselam hatibe kuştin. Meyze bikin, wextê ku hûn vê ayeta hane girê nedin bi jiyannameya Pêxember re eleyhî selatû weselam, hevqa me'na sebeba nuzûla ayetê hûn nikarin fêm bikin. Ji ber vê yekê min ji we re got, xwendina me jiyannameya Pêxember re eleyhî selatû weselam miftek e, kilîtek e ji bo xatirê ku tu Qur'ana pîroz fêm bikî. Her sê cemaetê sehabîya ketine qirka hev de. Ev dibê ez ewlatir im, ev dibê ez ewlatir im. Piştî ku ketine qirka hev de, hate cem Pêxember eleyhî selatû weselam, Ya Resûlê Xwedê, pirsgirêkekî wilo nabeyna me de çêbûwe, her yekî ji me îddîa dikê. Hînganê bersiva Pêxember eleyhî selatû weselam çawa ayeta Qur'ana pîroz daketiye, ino ya we çi ye? Û hûn çima serê xwe bi mesela enfal û xenaîma ditêşênin? Ew tiştê enfal û xenaîm ew tiştê ku li meydana herbê me. Û hûn çima serê xwe pê têşênin? Hûn herin bi îşê xwe meşxûl bibin. Xenaîm ê Xwedê û pêxember in. Xwedê û pêxember ew in ê ku biryarê didin ka kî Xudan behr bê, kî ne Xudan behr bê. Ya we çi ye? Hûn çima serê xwe bi van mesela meşxûl dikin? Hûn herin wê nakûkiya we eslîhû zate beynîkum. Hûn herin wê nakokiya di nav xwe de rakin, mehebet û tifaqê di nav xwe de çêkin, serê xwe bi vê meselê neêşênin. Anha we meyze kir, piştî ku we ayeta Qur'ana pîroz we girê da bi jiyannameya Pêxember eleyhî selatû weselam, mirov fêm dike sebebê nuzûla vê ayeta hane, mirov hinganê me'nekî ciwan, me'na rast ji ayeta Qur'ana pîroz fêm dike. Nimûnekî dî. Heta di meselên îbadata de, ev îbadatên ku Xwedê Teala ji me xwestiye ku em bikin wek mirovekî musulman, gelek îbadatên hene ji te tê xwestin ku tu bikî. Çawa ayeta Qur'ana pîroz di sûretê Beqere de di ayeta 43 ya de Xwedê Teala ji me re dibêje, Ve aqîmû's-sala ve atûz-zeka werke'û me'er-raki'în. Eqîmû's-selâ we âtûz-zekâ werke'û me'er-râki'în. Eger tu sunneta Pêxember eleyhî selatû weselam bidê alî, eger tu jiyannameya Pêxember eleyhî selatû weselam tu bidê alî, mumkîn nîne tu vê ayeta hane bi rengekî rast fêm bikê. Tê bê we aqîmû's-sela, gotina sela di zimanê erebî de bi mena dua tê. Yanî yek destê xwe veke bê ya Rabbî ha ev dua e, jê re tê gotin sala. Lê ji bo xatirê got mena rast ji ayetê fêm bikê çi daxwaza Xwedê Teala ye we aqîmû sala rabin limêj bikin ew limêj çi ye ew limêj gelo bi mena duaê tenê ye? Hinganê demê got vegerê bal jiyannameya Pêxember eleyhî selatû weselam tê mena rast fêm bikê. Meyze bikin. Demê ku em vegerine bal jiyannameya Pêxember eleyhî selatû weselam, Îmamê Buxarî û Muslîm û exlebê eshabên sunnetê ku rîwayet kirine, hedîsekî rîwayet dikin hedîsa bi navê El-Musî'î selatûhû yanî ew li kesên ku limêja xwe bi rengekî xirab dike. Hedîs rîwayeta wê ji Ebû Hureyre ye, Xwedê Teala jê razî bê. Dibê zilamek derbas bû camîya Pêxember eleyhî selatû weselam, Pêxember jî xwe daye rexekî, xwe daye dîwarekî. Ev zilamê hana dest pê kir limêj kir, limêja xwe xilas kir û hate cem Pêxember eleyhî selatû weselam. Esselamû eleyke ya Resûlallah, silavê li Pêxember dike. Pêxember eleyhî selatû weselam bersiva wî didê, dibê we eleykumusselam qum fesellî fe inneke lem tusellî. We aleykum selam, rabe limêja xwe bike careke dî ji ber ku ew limêja ku te kir ne limêj bû. Zilam vegeraye careke dî bi wî rengê ku nas dike careke dî limêja xwe kiriye, xilas kiriye, hatiye cem Pêxember aleyhi selatu we selam gotiye Esselamu aleyke ya Resûlallah, silavê Xwedê li te be ya Resûlê Xwedê. Pêxember aleyhi selatu we selam gotiye We aleykumus selam, idheb fesellî fe inneke lem tusellî, here limêja xwe bike, Te limêja xwe nekiriye, ew limêja ku te kir ne limêj e. Zilam cara disiya jî vegeraye. Dîsa nefsa limêjê kiriye û hatiye cem Pêxember eleyhî selatû weselam. Gotiye, Esselamû eleyke ya Resûlallah. Pêxember eleyhî selatû weselam jê re gotiye, We eleykumusselam, idheb fesellî fe inneke lem tusellî. Here limêja xwe bike ji ber ku te limêj nekir. Zilam ma ecêmayî, ma heyirî, got ya Resûlallah, wellezî be'eseke bilheq. Bi wî Xwedayê ku te bi rastiyê şiyandiye, bi vî dînê heq te şiyandiye, bi wî Xwedayê la uhsinu geyraha fe'ellimnî, ez zêdeyî vêna nas nakim, min fêr bike, min bielmêne ya Resûlê Xwedê, ev sê cara ez ewde dikim, bi wî Xwedayê ku te bi heqiyê şiyandiye, ez zêdeyî vêna nas nakim, wellezî erseleke bilheqqî la a'lemu la uhsinu geyraha fe'ellimnî. Pêxember eleyhî selatû weselam hînganê bersiva wî dê, dibê Îzâ qumte île's-selâti feesbiğil wudû, eger tu rabûyî li mêja xwe kir, destmêjekî ciwan bigire, destmêjekî xweşik bigire. Thumme isteqbilil qible, berê xwe bide qibletê. Thumme kebbir, piştî ku tekbîra tekbîra xwe bêne bê Allahu Ekber ku em jê re dibêjin tekbîra îhramê. Thumme iqra bima ledeyke minel Qur'an, bi wî tiştê ku te hafiz kiriye ji Qur'ana pîroz bixwêne, ku niha cihê mu'temed ku em Fatîhê dixwênin. Thumme irke hetta testewî rakî'en, piştî ku te xwendina xwe xilas kir, here rukû'ê heta ku her hestûkî te li cihê xwe bisekinê. Thumme irfe' re'seke mu'tedilen hetta tetme'in. Piştî ku te rukûa xwe xilas kir, rabe ji pê bisekine heta ku dîse her hestûkî te vegerê cihê xwe. Thumme scud hetta tetme'in. Piştî ku te rabûyî ji rukûê, here sicûdê. Di sicûda xwe de jî bisekine heta ku her hestûkî te li cihê xwe bisekinê. Thumme eclis hetta tetme'in. Sicûda ewil ku te xilas kir rabe rûne, dîsa heta her hestûkî te li cihê xwe sekinî. Thumme scud hetta tetme'in, careke dî here sicûdê heta ku her hestûkî te li cihê xwe bisekinî. Thumme f'el zalike fî salatike kulliha, piştî vê tu şiklê ku te nas kir li mêja xwe hemikî bi vî rengî bike. Ava ye ku me jiyannameya Pêxember eleyhî selatû weselam nexwendiba, me fêm nedikir mena we aqîmûs-sela çi ye. Ji ber ku we aqîmûs-sela bi mena duayê jî tî, ne bi wî rengê limêja ku ez û te nas dikin. Lê demê ku em vegerane bal jiyannameya Pêxember eleyhî selatû weselam, demê ku em vegerane bal sîreta Pêxember, bal sunneta Pêxember eleyhî selatû weselam, me fêm kir meqseda Xwedê Teala we aqîmû selat çi ye. Ji ber ku Pêxemberî wîna Muhammed eleyhî selatû weselam rengê wê îqametû sela ji me re da xuyakirin. Mumkin nîne xwişk û birayên hêja manekî rast ji ayetên Qur'ana pîroz fêm bikê îlleh demê got vegerê bal jiyannameya Pêxember eleyhî selatû weselam. Jê zêdetir dibê ku gelek cara wextê ku mirov pişta xwe bidê jiyannameya Pêxember eleyhî selatû weselam, sîreta Pêxember, sunneta Pêxember eleyhî selatû weselam Wek ku gelek caran ha em his dikin basî me Qur'ana pîroz tenê û îşê me bi sunnetê nîne, dibê ku gelek cara manekî şaşî xelet fêm bikê. Û evna çêbûwe ne ku îro ye, seraserê dîrokê cemaetên bi vê meselê vî rengî jî hatine meydanê. Heta hin sehabî ketine wê şaşiyê de. Heta hin sehabî ketine wê şaşiyê de. Meyze bikin, sehabîkî Pêxember eleyhî selatû weselam heye navê xwe Qudame ibnu Mez'ûn. Qudame ibnu Mez'ûn waliyek bû ji wan wilatê Umer kurê Xettab li ser Behreynê. Yanî wextê ku dema serdema Hezretê Umer kurê Xettab kesê ku kiribû walî, Destnîşan kiribû ku bibe walî, qaymaqam, li ser Behreyn, ew Behreyna ku îro naskiriye li Xelîcê Erebî, navê xwe Qudame ibn Mez'ûn, sehabîkî Pêxember eleyhî selatû weselam. Qudame yek ji wan kesa bû ku Iraq vedixwar. Xemr, meşrûb, xemr vedixwar. Umer wextê ku pê hisaye, daxwaza wî kiriye û xwestiye ku heddê şaribê xemr li ser wî tenfîz bike, celda wî bike. Wextê ku Qudama hatiye cem Umer, Qudama gazina xwe dike yanî bi çi bi çi rengî hûn ê celda min bikin, min çi guneh kiriye yanî. Umer dibêje te te Iraq vexwariye, tu serxweş bûwe û dibê ma çi pê ve ye, ma qey heram e. Dibê ma çawa ne heram e? Dibê meyzeke. Ayeta Qur'ana pîroz me re dibêjî. Teban behs dike li bal ayetekê di sûretê Maîde de ye, ayeta 93 ye. Ayet vê dibêjî, Leyse alellezîne amenû ve amilu's-salîhâti cunâhun fîmâ ta'imû îzâ metteqew ve amenû ve amilu's-salîhât thummetteqew ve amenû thummetteqew ve ehsenû wellâhu yuhibbul muhsinîn. Ayeteke Xwedê Teala ji me re dibêje dibê gazin ji wan nayê kirin, nayêne muaxeze kirin. Ew kesê ku Iraq vexwarin, ew kesê ku serxweş bûbûn, demê ku behwermend bûn, emelê salih kiribûn, teqwa kiribûn, îhsan kiribûn bal xelkê ve gazin ji wan nayê kirin. Fetwê tu bi çi rengî tê rabê celda min bikê bi vî mesela hana? Hezretê Umer berê xwe didê civatê dibê yekî vî nadê fêmkirin, yanî kes we nîne ku vîna bidê fêmkirin, vî çi fehmekî şaş da? Rabû Îbnû Ebbas bersiva wî didê. Îbnû Ebbas Ebdullah kurê Ebbas kuramê Pêxember eleyhî selatû weselam ku Pêxember eleyhî selatû weselam jê re dua kiriye Allahûmme feqihhu fîddîn we ellimhu tewîl. Ku Ebdullah Îbnû Ebbas jê re dibêje dibê Hâzihî nezelet uzran lîl madîn we hucceten alel baqîn. Mana gotinê çi ye? Dibê wextê ku ayeta Qur'ana pîroz ser me da ket, ku Iraq xemr heram e nabê mirovê misilman bixwênê, berî di ayete ji vê ayeta ku Qudama dixwend, Îya eyyuhellezîne amenû înnemel xemru wel meysiru wel ensabu wel ezlamu ricsun min amelîşşeytanî fectenîbûh leallekum tuflihûn. Xwedê Teala emrê me dike ku em xwe biparêzin, em xwe dûr bikin ji xemrê, ji ber ku netîca parastinê felaheta me ye. Fehinganê eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam xemgîn man. Ez ê hedeseke girêdayî ye jiyannameya Pêxember de eleyhî selatû weselam. Eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam xemgîn man, mehzûn man, ya Resûlê Xwedê û ew hevalê me, Ew kesên ku berî niha wefat kirin, berî ku ev ayeta tehrîma kullî dakeve, ji ber ku ji we re melûm e, mesela Iraqê, mesela xemrê hemû ne yekcarî de heram bûwe, bi tedrîcî hatiye heramkirin. Feya Resûlê Xwedê û ew biraderê me, ew hevalê me, ew ê ku şehîd ketin di Bedrê de, di Uhudê de, ew kesên dost û hevalê me yî sehabî bûn, musulman bûn, behwermend bûn, lê Iraq vedixwarin ji ber ku Iraq hinganê ne heram bû û ewna wed'ê wana çi ye, ew ê mesîrê van kesa çi ye, hinganê ayeta Qur'ana pîroz daket, Leyse alellezîne amenû we amilu's-salîhâtî cunahun fîmâ ta'imû. Gazin ji wana nayê kirin, ew kesê ku behwermend bûn, emelê salih kiribûn, başî kiribûn, teqwa kiribûn, îhsan kiribûn, ha gazin ji wana nayê kirin li ser wê meşrûb û iraqa ku di zemenê berî tehrîma kullî de vexwarbûn. Ava ji we re hate xuyakirin, dost û hevalên hêja, demê ku tê vê ayeta hay pîroz tê girê nedê bi jiyannameya Pêxember re eleyhîsselatu weselam, tê fihmekî şaş bigirê. Jê zêdetir, ji bilî ku jiyannameya Pêxember eleyhî selatû weselam sedemekî gelekî girîng e, mifte ye, kilît e ku tu Qur'ana pîroz fêm bikî, gelek ji sunnetên Pêxember, gelek ji hedîsên Pêxember, gelek ji ef'alên Pêxember eleyhî selatû weselam nayêne fêmkirin demê ku tu jiyannameya Pêxember eleyhî selatû weselam nexwênî. Tê meyze bikî hedîsekî Pêxember eleyhî selatû weselam tê. Ew hedîse hane men'a te ji tiştekî dikê. Lê ji we re melûm e û dibê ku em di dersê fiqhê de jî ew wextê ku em Tuhfa Elaiye dixwênin em bidine xuyakirin ne hemû awamirên ku di Qur'ana pîroz de yan Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re dibêjê ew emr ji wucûbê re ye. Dibê ku ew emr ji bo sunnetbûnê ye ne ji bo wacib e. Ji bo xatirê got fêm bike ev emrê hana gelo wacib e yan sunnet e yan ev herambûna hana heramekî qet'î ye yan heramekî mekrûh e, tu jiyannameya Pêxember eleyhî selatû weselam ji te tê xwestin tu nas bikî. Meyze bikin hedîsekî sehîh Îmamê Muslîm rîwayet dike ku Enes kurê Malik xadimê Pêxember bû eleyhî selatû weselam ji me re dibêje, Enne-n-nebiyye sallallahu aleyhi we sellem neha en yeşrube'r-raculu qaimen. Pêxember aleyhi selatu we selam men'e kiriye ku însan, mirov, avê vexwe şpiyakî. Sehabêkî dî Pêxember aleyhi selatu we selam re rûniştiye, navê wîna Qetade ye. Gotiye ya Resûlê Xwedê, fel eklu û xwarin, gotiye zâke eşerru we exbeth, ewna pîstir e û xerabtir e. Yanî ew pîstir û xirabtir e ji vexwarina avê şipiyakî. Hedîsekî dî dîsa Îmamê Muslîm rîwayet dike ji Ebû Hureyre, Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re dibêje, La yeşrebenne eheden minkum qaîme, kes we avê şipiyakî venexwe. Femen nesiye felyesteyqi. Ew kesê ku ji bîr kir ku av şipiyakî jî vexwar, bere vegerêne ji nava xwe derxe wê ava hane. Eger tu jiyannameya Pêxember eleyhî selatû weselam nexwênî, eger tu sunneta Pêxember eleyhî selatû weselam bavêjê pişt xwe, tu wek gelek kesa bêjê ji me re ne gerek e, ne pêwîst e em jiyannameya û sîreta Pêxember eleyhî selatû weselam bixwênin, ava tê rabê emrekî tehrîmê çêkêt ji vê van hedîsên Pêxember memnû e mirovekî misilman karibê xwarinekê yan vexwarinekê şipiyayî bikê. Lê demê got vegerê bal jiyannameya Pêxember eleyhî selatû weselam, tê bibînî ku Pêxember eleyhî selatû weselam carna şpiyakî vexwariye ji bo xatirê got fêm bike ev men'a Pêxember eleyhî selatû weselam ne ji bo wê herambûna qet'î ye, ne ji bo wê herambûna temamî ye, lê ji bo mesela ciwantiyê, ji bo mekrûhbûnê ye. Tê meyze bike hedîsekî sehîh. Îmamê Muslîm rîwayet dike ji Ebdullah kurê Ebbas, kuramê Pêxember eleyhî selatû weselam, dibêje, Seqeytu Resûlellahî sallallahu eleyhî weselleme min zemzeme feşeribe qaîmen. Dibêm ava zemzemê daye Pêxember eleyhî selatû weselam û Pêxember eleyhî selatû weselam ev ava hana ji piyakî vexwariye. Eva ji we re hate xuyakirin, ha ew hedîsa ewil ku Pêxember eleyhî selatû weselam nexasim piştî ku ji me re got ku ergeriyekî ji bîr kir bere ji nava xwe jî derxê, eger tu nevegerê bal jiyannameya Pêxember eleyhî selatû weselam tê meselê bi herama qet'î ve bê. Lê demê ku tu vegerayî bal jiyannameya Pêxember eleyhî selatû weselam, te dimeyze kir ku Ebdullah kurê Ebbas ava Zemzemê daye Pêxember eleyhî selatû weselam û Pêxember eleyhî selatû weselam şipiyakî vexwariye, tê fêm bike ku ew herambiya hana ne heramîkî qet'î ye. Yan jî hedîfekî dî Îmamê Buxarî rîwayet dike ji Seyyiduna Elî kurê Ebî Talib ku Îmamê Elî careke di nav cemaetê de av vexwariye şipiyakî û ji xelkê re gotiye ku hin kes îddîa dikin inu heram e mirov şipiyakî avê vexwê. Min dîtiye pêxemberê we Muhammed eleyhi selatu we selam dikê wek go niha min kir yanî wek go niha min av şipiyakî vexwar min wek go ez bi çavê xwe wez dîtim pêxemberê we eleyhi selatu we selam we kiriye. Îmamê Ehmed rîwayet dike go pêxember eleyhi selatu we selam yanî derbasî mala diya Enes kurê Malik bûwe. Enes kurê Malik xadimê Pêxember bû eleyhî selatû weselam, diya wîna Ummu Suleym bû, Pêxember eleyhî selatû weselam derbasî mala wê bûwe, mêze kiriye ku qirba avê daleqandiye. Pêxember eleyhî selatû weselam ji piyakî raştiye wê qirbê û vexwariye. Ummu Suleym ew dewsa şûna Pêxember eleyhî selatû weselam qusandiye û li cem xwe îhtîfaz kiriye, teberrik ji dewsa devê Pêxember eleyhî selatû weselam. Ava ji te re hate xuyakirin. Demê ku tu hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam his dikê, tu guhdar dikê. Eger tu nevegerê bal jiyannameya Pêxember eleyhî selatû weselam, tu nevegerê bal sunneta Pêxember, eger tu sunneta Pêxember û sîreta wî na bixê pişt xwe de, tê mane ku fehmekî seqîm fêm bikê. Dibê ku gelek cara tu meselena ser misilmana heram bikê û ewna ne heqê te ye. Ji bo xatirê vê yekê van meselê ku me anîne ziman, va sedemê ku me anîne ziman, ji bo xatirê ku em dînê xwe nas bikin, ji bo xatirê ku mehebeta me ji Pêxember re eleyhî selatû weselam zêde bibe, ji bo xatirê ku em Qur'ana pîroz fêhmekî rast fêm bikin, ji bo xatirê ku em ehadîsên Pêxember eleyhî selatû weselam bi rengekî dirist fêm bikin, em jiyannameya Pêxember eleyhî selatû weselam dixwînin. A bi vî rengî ev her du dersên me yî ewil bûn, wekî destpêkê bûn, wekî muqeddîme bûn ku em çima jiyannameya Pêxember eleyhî selatû weselam dixwînin. Eger Xwedê Teala emir da û izin da, heftiya werê em derbasî helbesta Seydayê Tîrêj dibin di jiyannameya Pêxember de eleyhî selatû weselam. Wa sallallahu weselleme ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa.